Mirovên kêmendam, wekû tevaya mirovên li cîhanê, daxwaz dikin ku jiyana xwe berdewam kin û cihê rêzgirtinê bin ji aliyên kesûkarên wan ve û kesên derdora wan. Û ev kêmbûna di laşên wan de ne bê daxek ango kêmbûnek ji aliyên xelkên derdora wan ve, nemaze ji aliyên dayik û bavên wan, wekû Rifha, keça seh salî ji temenê wê, ku bûye qurbaniya vî tiştî, ku hatiye çandin di ramanên wê de ku kesên kêmendam divê di malê de bimînin û qet nederkevin ji derve. Yanî mesela wexta ez biribam û ez biribam rex tixtor ez nemabim muaq. Bavê diya min hat ez birim rex tixtor heta tixtor got wela şel etfal e deynî malê. Tixtorê wextî ne şatir bû. Baş e jiyana te di mal de çawa bû di navbera te û ehlê te de? Jiyana min zehmet bû yanî ez yanî însanek muaq im ez kêmî birê xwe im ez kêmî xweha xwe im ez kêmî hemiya im yanî. Yanî ji ehlê te ji te re digotin ino tu kêmî hemû E yanî ehlê min ji min re digotin meseln tu muaqî şerme te derkevî şerme te herê derekî vê te daymen di xênî de bi yanî şerme hinek te bimîne tu muaq yanî vê kêrina te derkevî. Tevlî Gorifha tevaya kar û barên malê dike, çi ji aliyên çêkirina xwarinê ve yan paqijkirina malê û xizmeta tevaya mêhvanên malbatê bi tenê hatiye dûrkirin ji çûna şahiyan yan jî seyrangehan û jê re hatiye gotin ku divê bibînê li mal bi sedema kêmendamiya wê. Bavê min digot meselen ez wî ji medresê derxim çi got muaq e ma ê çi ji min re bikî. Diya min digot meselen şerm e tu derkevî ji derve yanî xelkî bibîn tu muaqî û tu derkevî yanî tu ça tu şerm nakî tu muaq û tê derkevî ev digotin min. Yanî wexta ev ştegalê gotin min îdî min nikarîbû ez derkevim yanî wexta ez derketim ji derve hineka ez dîtiba ez gelkî aciz bûm min digot yanî ez muaq im yanî ji dil li min dinêrin mana tu ez Êkê ne taze me ez ne derdiketim ji derve ez dayme di xênî de bûm. Çandina va ramanan di mêjiyên kesên kêm endam de û bi taybet ji aliyên keça ve diyardeke di jiyana van kesa de û reşkirina jiyanê ye di pêşiya çavê wa de lewra Rifha daxwaz dike ji malbatên dayik û bava ku miqate bin li zarokên xwe di pêşerojê de. Ji Kampa Domîz, Cemîl Osê, Ark.